Îro ev alîkariya ku ji Rojavayê Kurdistanê hatiye ji Kurdê me nê Qerexîzya hatine. Em spasiya Şêx Remezan dikin, mezinê Federasyona Navnetewiya Sovyeta berê. Ji xwe Kurdê me nê ê Qerexîzya ji xwe ev bi sedê salan e belkî ji welatê xwe dûr ketine. 7000 kîlometr dûrî welat in jî lê hînak nê zimanê xwe ji bîr nekirine, welatê xwe ji bîr nekirine. Hem dilê wana ke timî ser welatê wa yî, ser êşa miletê ê welatê wa yî. Em spasîkî gelekî mezin em ji war dişînin. Ji xwe ev ne cara yekê ye ku vê alîka ku alîkar dibin bi welatê xwe re. Berî aneka ji kinê di wextê ê zilzalê wexta ku deprem wexta ku çêbû li Kurdistana Bakur û Kurdistana Rojava ji xwe carik dî ji kinê bûn alîkar bi xelkê bi xelkê me re û destek dan wan nake. Em spasîkî ji war dişînin û em dibêjin destê we sax be.